دەسەڵاتدارên مەکسیک dibêjin bajarên snûrî pirbûne ji koçberên ku divê derpazî snûran bibin bû nava Amerîka berî du mahî hatina yasaya 42 ya serdemê Trump ya derkirina wan koçberên daxwaza penaberiyê li Amerîka dikin. Li Reynosa êdî neşên koçberan werbigrin. Carlos Victor Peña Ortiz, şaredarê Reynosa, ku bajarek el Bakurê Meksîk nêzik snûrên wîlayeta Texas daxwaz ji penaberan ket ku nehêne wî bajarê. Me navendek nû ya koçberan ava kiriye. Me harîkarî dabin kirine da ku alîkariya koçberên hatina bajarê bikin. Lê divêt em bêjin ku êdî me cih nemaye. Piştî derbazkirina heft welatan di mavê du heyvan da, li dawiyê ev koçberê Venezuelê gehişte vî bajarê snûrî. Lêre li Meksîkayê wan gelek astengî dan pêşiya me. Nexwasin me Venezueliyan. Tênagehin bû çi? Heke koçber li kolanan hebin, em dê wan bişînin cihekê din. Ji ber ku li vir li Reynosa êdî îmkan karmend binevsaziya me an jî çavkaniyê me nîne ku em bikarin wan biparêzin. Penageh û navendên harîkariyan ditijîne û bi wan bi zehmete ku cilûbergan û stargehan xwarinê bû hezaran koçberên ku li kolanan û li kempên demkiyên Reynosa dijîn peyda bikin. Ji ber vê yekê ez dixwazim hemû kesên ku li ser snûrê başûrin û dixwazim bêne Reynosayê bila nehên. Ji ber ku pêşvaziya ve nahêt kirin. Ne ji ber ku me nevêtin, lê ji ber ku gelek kes lêre hene êdî em nikarin alîkariyê bikin. Hidalgo dilê wî rehet bû dema ku zanî yasaya 42 dihêta rawestandin. Bila biçin cihekê dî, ji ber ku lêre em nikarin wan werbigirin. Bû gelek koçberên ku bihîvîne, ew pêngavekên nêzîktirin ku biçine Amerîka. Ji bo raporta Victor Hugo Castello, hatîn mayî dengê Amerîka.